Roj baş bîtin. Diyar e diyar sala 2005 heta nû ke her fetre fetre dibînî çi şilayê hêzên çekdarên Iraqî ve bîtin, çi şilayê desthilata cêbicêkirinê bîtin û heta ku dam û dezgehên şer'î jî û di mahîk car jî ku dadgeha bilinda federalî eyn dibînî navbey navbeyn hindek biryar û kiryara dijî xelkê Herêma Kurdistanê bi giştî encam dan. Bêguman ev e karvedanê nav xelkî de çêdiketin, taybetî biryara dihiya dadgeha federalî. Ji ber vê jî me xwest em zêdetirê hem nerîn û raya civata parêzgeha Duhokê ser vî babetî werbigrîn da ku bizanîn ka nav biryara henê çi karvedanek li defan peyda kiriye. Ji ber vê jî min qesta avahiya civatê kiriye. Gel min da hêja Fehîm Ebdullah Serokê Civata Parêzgeha Duhokê me zêdetirê avîtin. Seyda wekû Civata Parêzgeha Duhokê hîn biryara Dadgeha Federalî ya dihî çawa dibînin? Carê hêşta wekû civat me hêşta ne rûniştinek ne wekû dibêjin ewek nekiriye ve dîda wekû dibêjin boçûna min ya ya kesayetiya wekû Serokê Civata Parêzgeha Duhokê dîtina min yanî hêdî hêdî diyar e em ji ew tewafiqa me digote Iraqa nû li ser hatiye avakirin hêdî hêdî ya ji berek çîten ew soz û rêkkeftin û karê hevpişkê ku hatiye kirin bi dirêjayiya 20 salê çûyî wisa diyar dibitin hêdî hêdî ya kal dibîtin ya welê têtin êdî li barapetiriya dam û dezgehê bijîn îttîhadî bijîn xelkekê penayê dibete ber zorîne û kemîne. Sebeb çi Seyda? Yanî eger çi ne? Eger tu zanî eger gelekê tayîn îhtîmale peydabûna cîlekê nî yê serkirda û yê parlemantara û rêzê li ewan soz û bêjîn we'dê di xwe nagirin. Dîsa jî cara em jî di nav mala xwe de êk rêz bûyn, teva bûyn fraksiyona Kurdistanî bi êk deng hekû dibêjin arêşe û kêşê me yê mezin li Bexda mil da ber û hesabeka mastir bû hate kirin. Mixabin nike wextê bêjîn çend dengekê Kurd bi xwe bi xwe ew bin beşdar bin tu wan pîlana de bû hindê deselatê di hikûmeta Herêma Kurdistanê ya xwe qewarê Herêma Kurdistanê bi rengekê giştî lerz hejînin an jî lawaz bikin kar bikin bo birîna bo cew rizqê xelkê Kurdistanê ê hebûna evan bêjîn rûya jî ku nîneratiya ya miletê me bikin bila kêm jî bin bila dengê dikez bin bes dîtina min baştirîn derfet e baştirîn behane ye baştirîn hêcet e dikevte destê erebê yê şovînî de ew ê şovînî ez dibêjim her çende çi sünne çi şîe yani li ser her tiştekî eger nakok bin bi dîtina min li ser lawazkirina ya Herêma Kurdistanê û qewarê Herêma Kurdistanê têk deng e. Seyda yani ev pisyara ev biryara dihî ya Dadgeha Bilinda Federalî dê metirsiyê li ser destkeftên Herêma Kurdistanê ser şer'iyata hikûmet û Parlemanê Kurdistanê dê dirust ketin eger dirust ket nerîna te boçî ev parlamentarê Kurd ev skala tomar kirî yani pişanazî ve behs dikin wekî destkeftek behs dikin. Merema wan ev e bûye û ew dengê kiz û lawazê bê bihane li welatê xwe li Herêma Kurdistanê bi dîtina min li Bexda wekî min gotiye te eger hêvênekê xirab jî yê Kurda digel wa da bitin bo wan bo wan hêz hêzeka mezin e new'a şer'iyeteka seqet dete dete wê hevgirtina wan dijî Herêma Kurdistanê. Mesela dê çavê peyda ket her çend ev renge pisyareka yasayî ye ya destûrî ye bes dîtina min renge hindek alozî bikevine rêvebirina bêjîn ya an asteng bikevine di rêka hikûmeta Herêma Kurdistanê de weko hikûmeteka karek berrêkerde karê xwe ketin û armanc jî yanî mixabin ez dibêjim. Yanî komîsyona ya Iraqê renge bêtin serpereştiya întixabat hilbijartinê dahat yêt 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 Herêma Kurdistanê biketin û. Sêda li vêrê yanî çareseriyek heye bo derbaskirina vê rewşê taybet ji tayê hêz û part û layenên siyasî yên Kurdistanê ve? Yanî şilayî yasayî ve bi dîtina min ne. Taan li biryarê hikûmeta çi mehkema ya federalî nayête dan. Li vêrê jî Yanî partî gelek muhawele kirin ku êkrêziyek hebî, tebayiyek hebîtin. Pêk ve mil dene ber çareseriya çi arêşêt navxweyî û çi arêşêt gel hikûmeta bijîniya merkezî li Bexda. Bes mixabin yanî her tematulek dihate kirin û û her êkê jî diyar e li dîv bo çûn û berjewendiyê xwe yê siyasî we kir ku ev tebaye peyda nebît. Hêja Serokê Civata Parêzgeha Duhokê zor spas Sêdefê. Dest xweş. Spas. Diyar ez li vê jî behs bikim yanî nav biryara ku dihîşte Dadgeha Bilind a Federalî ya Iraqê ve dijî Herêma Kurdistanê derketî. Bi rastî jî karvedan nava cade Duhokê de bi giştî peyda kirine. Xelk nerazî ye wekî carên derbasbûyî lê diyar e ku ew karînana lojîkê hêzê û zorî ne şilayê desthilatdar û berpirsên Iraqî ve ne tiştekê niye. Belê Mesûd Wermîlî hevkarê me ji Duhokê dest xweş û spas bo mêvanê te jî.